Şer hatîn ber deriyan ha ser sera û ser çavan. Gurê ku mikrofona xwe ji bîr dike. Kew lolo. Dengê min xweş tê? Merheba hevalno ez Zinar. Hûn min wekî Teknokur nas dikin. Ji ber ev vîdeoya min a YouTubeê ya yekem e ez dixwazim nikî xwe bidim naskirin û qala planên xwe yê li ser YouTubeê bikim û piştê wî jî em ê dest bi Dersên nivîsbariyê bikin. Navê min Zinar, ez ji Amedê me. Niha jî li Amedê dijîm. Temenê min hema bêje bû wayê 30. Karekî min tune ye aniha. Di cihekî de naxebitim lê ji xwe re dibêjim nivîsbar, kod dinivîsim. Min zanîngehê li ser nivîsbariyê nexwendiye. Zanîngehê xwend beşekî bereday bû bi min. Lê li ser nivîsbariyê min xwe bi xwe bi pêş xist. Îro jî ez ê dest bi dersên YouTubeê bikim bi kurdî heta ku karibim kurdiya xwe ya hêja evî hêjayê di nava du neynoka de dibêjim. Ku we xeletiyek di kurdiya min de dît ji kerema xwe re di şîroveyan de ji min re bibêjin ku ez jî karibim ewî çewtiya xwe rast bikim.